Dem baş xwendekarên hêja. Piştî me waneya a pindola nerm me bi dawî kir, îro hinek pirsên nirxandinê cem me hene em ê çareser bikin. Pirsa yekem dibê bersiva rast hilbijêre. Ana li cem me li gorî vê teşeyê dayî me fonksiyonê gotî fonksiyonê tewlê ya ku tevgera lerizoka kosayn nîşan dike kîjan e. Li cem me çar danime A, B, A, B, C, D dayime. Taban em ê em ê fonksiyonê tewlê ji vî teşeyî em ê derxin. Ana fonksiyonê tewlê ê giştî me got çî li cem me? Me got x yeksanî çî li cem me? X max cosine omega 0 t komkirin phi. Yani em ê çi derxin? Em ê tişê ê xoceh em ê derxin. Tişê xoceh çî li cem me? X max û omega 0 e û phi. Yani em ê çi derxin? X max omega 0 û phi. Ana tişê li cem me divê tişeyîd çi li cem me X max? Ana X max va dayî me tişê hatî ji ji zimberekê hatî vezelandin 8 santê. Îzen X max ji xwe li cem me X max 8 santêm. Em ê santêm bibin mitir, em ê parve bikin bi sedîr. 8 hevdanî 40 li cem me 10 derxistin hêz di. Me santîmetir bir mitir. Ve li cem me bil mitir. Û omega 0 jî dayî me. Omega 0 çixwasê li cem me pi. İzen omega 0 me got çixwasê li cem me pi radyan kêlî derxistin yek. Ev el cem me omega 0 jî me tişê xoceh me derxist. Ma li cem me em fay derxin. Ana li cem me x çixwasê li cem me x li cem me derxistin x max e. Û li cem me t çixwasê li cem me t yeksanî 0. Îzen ji bo em fay derxin li cem me t yeksanî çixwasê li cem me 0. Û x çixwasê li cem me derxistin x max. Em ê veya di ku de em ê biewdînin em ê di fonksiyonê ê tewlêd. Bû çi li cem me? X em ê dewsayê derxistin x max deynin. Bû derxistin x max yeksanî x max cosine T çixwasê li cem e yeksanî 0. Bû li cem e 0 komkirin phi. X max bi X max derre bû li cem e kosayna phi yeksanî derxistin yek. Yani phi wê çixwase li cem e me got ew kosayna a phi a derxistin yek li cem e a pi. İzan phi çixwasê li cem e pi radyan. Tiştê xoceh me derxist, me X max me derxist, omega 0 me derxist, me phi derxist. Em ê fonksiyonê ê tewlêd biewdînin wê bi çi li cem e X, bo X yeksanî li cem e. Ana li cem e 8 hevdanî 10 derxistin di do yanî 0 bîhnok çixwase yê 0 0 8. 0 bîhnok 0 0 8 Cosine omega 0 çixwasê li cem e pi. Bû li cem e pi t û li cem e pi çixwasê li cem e pi komkirin pi. Îzen komkirin pi îzen li cem e bersiva a rast kîjan ê li cem e a ay. Îzen bersiva rast a çî? A a ew bersiva a rast e. Ev fonksiyonê ê tewlê ev pirsa a yekem ji bersiva rast hilbijêre. A duyem li cem e. Ev grafîka ev guherîna li zê bi demê re ye ji bo gewdeyek bi zimbereka nerm ve hatî dalqandin gotî nîşan dide. Li gorî ku ew gewde bi tevgereke ahengedar a xwe rû tev digere wê demê fonksiyona demê ji lezê re kîjan. Ana li cem e ev grafîka ana gotî fonksiyonê ê lezê derxîn. Fonksiyonê lezê me got çî li cem e, vî yeksanî çi bû li cem e, derxistin omega 0 x max sin omega 0 t komkirin phi. Ana em ê çi derxin? Ji me ino lazim em omega 0 x max em derxin û omega 0 û phi. Ana li cem e di gorî vê grafîkê çi li cem e omega 0 x max? Li vir li gorî tê xuyakirin li gorî grafîkî ev veya omega 0 x max e û veya çî li cem e veya derxistin omega 0 x max e. Eyzen omega 0 x max ji xwe se li cem e 0 bîhnok 12 pi. Ev veya omega 0 x max. Zen omega 0 x max 0 bîhnok 12 pi radyan kêlî derxistin yek. Ana Ma em çi derxin? Em omega 0 derxin. Ana li vir li gorî vê grafîkê ev grafîka tê guhertin li gorî çi dewreyek tam. Îzen ve dewreyek tam çixwase li cem e ev dewreya tam ve tî sifir li cem e. Îzen ve çixwase li cem e tî sifir. Tî sifir çixwase li cem e yek e. Îzen li cem e tî sifir li gorî vê grafîkê yek kêlî. Tî sifir gi yek bi, wê omega sifir çixwase bi cem e? Omega sifir yeksanî didi pî belavî tî sifir. Yanî yeksanî didi pî belavî tî sifir çixwase li cem e? Yek. Bû yeksanî didi pî radyan kêlî derxistin yek. Îzen ve omega sifir li cem e mer derket. Ma li cem e em fay derxin. Ana fay gotî çi? Fay li gorî demê tî yeksanî çixwasê li cem e? Tî yeksanî sifir e. Û lez jî çixwasê li cem e? Yeksanî sifir e. Îzen tî yeksanî sifir û vî yeksanî sifir. Em ê di kû derê dibiawdînin? Em ê di fonksiyonê ê lezê dibiawdînin. Bo çi li cem e? Vî me got yeksanî çixwasê li cem e? Sifir. Yeksanî çi li cem e? O derxistin omega sifir x max sin sifir komkirin fay. Ma li cem e Sin il fay yeksanî çixwasê li cem e? Sifir. Îzen bû li cem e sayna fay yeksanî çi li cem e? Sifir. Mana tu fay wê çixwase bi nirxê wê yan yan sifir û yan jî wê çi bi li cem e yan jî wê pî be. Fay dema gi sifir be wê di aliyê çi bi de be? Di aliyê ê pozîtîf de be. Ama gi fay yeksanî pî be wê di aliyê çi de be? Di aliyê negatîf. Îzen mana tu emê çi hilbijêrin? Emê fay yeksanî çi bi cem e? Sifir. Îzen fay bû çi li cem e? Fay bû cem e sifir radyan. Îzen fonksiyonê lezê bû çi li cem e fonksiyonê lezê? V bû çi li cem e? Derxistin omega sifir x max bû derxistin sifir bîhnok 12 pi sin El omega sifir me got çixwa sey tnîn di di pi t û fay me got çixwa sey sifir. Îzan kîjanê pirsa a rast e? V yeksanî çil ceme derxistin sifir bênok 12 pi sin di do pi t. Îzan bersiva a c rast e. Ana ev teşe li ceme du gewdeyên ku tevgera wan ahengedara a xwe rû nîşan dike. Ji piştî sê kêliyan ji destpêkirina tevgera wan gotî çê di navenda de lerizokê de digihêjin hev yanî ana li ceme du zimberek li ceme hene. Yek xoceha hişikbûna wan 10 newton meter derxistin yek dayîme û senga wê çixwase dayîme senga wê senga wê yek kîlogram dayîme. Û a di dua zimbereka a duyem Senga wê 0,5 kîlogram û xoceha hişkbûna wê 20 newton newton meter derxistin yek. Gotî ev her du zimberekana di navenda lerizokê derbas dibin yan di cihê komkirina X max digihêjin hev yan nagihêjin hev ji ber ku tewleya wê ya yekem Komkirin X max e û ya duyem derxistin X max e ya nagihîjin hev ji ber ku tewleya wê yekem derxistin X max e û ya duyem komkirin X max e. Ana li vir em ê ça bikin? Em ê dewreya wan derxin. Dewreya A zimbereka A yekem. Dewreya wê çî li cem e T sifir yek derxistin çî li cem e di di pî komkirin M belavî K yek. Li gorî dewreya A pendola nerm. Bû çi li cem e? Bû li cem e di di pî kokdama M li cem e çixwase yek e. Yek belavî çixwase K yek 10 dayîme. Yeksanî çi li cem e? Bû li cem e didi pî ana kokdama veya yek belavî kokdama dihayî. Pî bi kokdama diha derê ji ber ku pî dam ew yeksanî dihayî. Yanî pî bû çixwase li cem e? Bû kokdama diha. Îzen pî bi kokdama dihar çû bû çi li cem e? Bû didi kêlî. Îzen di kêlî ev a çi mer derket a tî sifir yek. Tî sifir didi çixwase li cem e? Tî sifir didi yeksanî didi pî kom kirin. M dido belavî K dido. Yani yeksanî bû li cem e didi pî. M dido çixwase li cem e? M dido sifir bîhnok pênc dayî me. Îzin sifir bîhnok pênc. Belavî K dido çixwase dayî te? 20. Bû yeksanî çi li cem e? Didi pî. Kokdama. Ana ev em karin ji bo em kurd bikin veya em karin pa parê û paranê em hevdanî diha bikin. Ji ber ku piştî bîhnokê hejmareke. Bû li cem e pênc belavî çixwase li cem e? 20 hevdanî deha bû çixwa selceme bû disid. İzan bû çixwa selceme ve bû disid. Yeksanî çixwa selceme. İzan me veya hevdanî deha kir û veya jî me hevdanî deha kir. Bû yeksanî çil ceme didi pî kokdama em ê ve parve bikin pêncar pêncar bû yek belavî çixwase belavî çelî. İzan bû yek belavî çixwase li ceme çelî. Bû kokdama a çelî bû çixwase yeksanî ceme didi pî ve kokdamayê yekê yek belavî. Kokdama a çelî Kokdama a çelî çixwase li cem e? Yeksanî kokdama çar hevdanî deha. Yanî yeksanî li cem e didê kokdama deha. Êzen bû li cem e didê kokdama a deha. Me got pî bi kokdama dar derê didê bi didar çû ma yeksanî çixwase li cem e? Yek kêlî. Ana wan gotî çi? Wan gotî Di kêliya dest pê dike ji piştî sê kêliya tevgera wan çi? Ana li ceme piştî sê kêliya wê bi çil ceme piştî sê kêliya yanî dem wê bi çil ceme tî belavî ser tî sifir yek. Ana tî çixwa ser ceme sê dayîme. Sê belavî çixwa ser ceme sê belavî Tî sifir yek çiqas hebû ceme dide. Sê belavî dide yanî yek bîhnok pênc li ceme. Ana mana tu veya yek bîhnok pênc di kîja tewlê de yê dema gi x max deri jor îzen wê çiqasî biqetîne ev zimberek yek bîhnok pênc yanî di kî derê de di kîja tewlê de yê di tewlê x max de yê. Derxistin X max. Yani derxistin X max çiqas e ceme yek bîhnok pênc. Ev el ceme di tewleya di tewleya çî de yê di tewleya derxistin X max e. Ama el ceme a duyem çî el ceme a duyem tî belavî tî sıfır di do. Yani yeksanî çiqas el ceme. Ve me got çixwa merdeket yek yanî yek belavî çixwa ser ceme sê û yek belavî sê wê di ku derê de be di tewleya a komkirin x max de ye. Îzan di tewleya a komkirin x max de ye. Îzan bû çil ceme li vir îzan me got biborin li vir sisê sisê belavî çixwa ser ceme tî sifir yek var derket. Îzen yek bû yeksanî çil ceme sê. Îzen veya di dikîja tewlê de ye di tewleya komkirina x max de ye. Îzen em dibînin ino veya li ceme yek bîhno pênc mer derket û veya yek sê mer derket. Ve di tewleya derxistin x max derket ve di tewleya komkirina x max derket. Îzen li vir nagihîjin hev. Ji ber ku me got tewleya wê yekem derxistin x max e û ya duyem çixwa mer derket komkirin x max e. Îzen bersiva A rast kîjan ê? Bersiva rast A dî ye. Em ê ana têbîniyekê bisînin berî em vê girîftariyê çareser bikin têbîniyek li cem heye em ê bisînin dema em nirxê li zê dema ku x Nirxek da me, nirxek da me em ê nirxê ê lezê derxin. Yani nirxê x da me em ê ça lezê derxin. Li cem me têbîniyek li cem me têbînî. Ev têbîniya çi li cem me? Ji bo em ji bo nirxê lezê dema ku x hebe. Dema ku x hebe em ê ça nirxê ê li zê derxin. Ve wek têbîniyekê ji bo em vê girîftariyê çareser bikin. Ana têbîniya li cem e du şêwazî hene. Şêwaza a yekem li cem e, şêwaza a yekem em karin ji ino ji enerjiya a mîkanîkî derxin. Ana enerjiya a mîkanîkî çi li cem e? Enerjiya mîkanîkî I yeksanî çi li cem e? I P komkirin I K. I çixwa ser li cem e I? I nirxê wê li cem e yek belavî didi K X dam max. Yeksanî çî li cem e I P yek belavî didi K X dam komkirin yek belavî didi M V dam. Ana M li cem e çixwa ser li cem e M? M. Ana omega sifir dam yeksanî çi li cem e? K belavî M li cem e. Îzan em karin ji vê têkiliyê em M derxin. Wê vi M çi yeksanî çi li cem e? M wê li cem e K belavî omega sifir dam. Em ê dewsa M em ê vê têkiliyê deynin. Bû 40 ceme. Yek belavî dide kx dam max yeksanî 40 ceme yek belavî dide kx dam komkirin yek belavî dide em emî dewsayê veya deyne. Bû 40 ceme. Bû k belavî e omega 0 dam v dam. Ana em li vir em dibînin eno yek belavî dide kê, yek belavî dide kê, yek belavî dide kê tiştekî hevbeş di navbera wan de yî. Çi yî? Yek belavî dide kê bi ver parve dibe û bi ver parve dibe. Bu ma çil ceme. Mal ceme x dam max yeksanî çil ceme. X dam komkirin v dam belavî omega 0 dam. Em karin veya bibin aliyê din wê bi çil ceme wê bi v dam belavî omega 0 dam yeksanî x dam max derxistin x dam. Ana ji bo em v dam derxin em karin bên çep rast wê bi v dam yeksanî çil ceme v dam bûl ceme omega 0 dam kevane x dam max derxistin x dam. Em karin kokdama her du aliya derxin ji bo em nirxê ê lezê derxin wê vî biv çil ceme derxistin û komkirin omega 0 kokdama x dam max derxistin x dam. Ev ya ji bo em çi derxin? Ji bo em nirxê lezê dema ku x dam me. Ana wexta ku x bi aliyê pozîtîf be em karin bê komkirin omega 0. Ema ku x di aliyê negatîf de be wê vî çixwa sevilce me derxistin omega 0. Ev e şêwaza a yekem. Şêwaza a duyem a duyem li cem me ji her du Têkiliyên fonksiyona a tewlê û fonksiyona a lezê. Ana fonksiyona a tewlê me got çixwa serî. X yeksanî çi bû cem e? X max cosine omega 0 t ko. Îzen vî bû li cem e derxistin omega 0 x max sine omega 0 t komkirin fay. Em karin sine omega 0 t komkirin fay derxin. Bû çi li cem e? Bû li cem e derxistin. Derxistin wer ji vîr. Bû ceme derxistin vî belavî x omega 0 x max. Omega 0 x max. Ev e têkiliya a çimar derket a duyem. Ana em karin van her du têkiliyana em bên bi dama her du aliyan. Bi dama bi dama her du aliyan wêv çil ceme. Bûlceme cosine dam omega 0 t komkirin fay komkirin sine dam omega 0 t komkirin fay yeksanî çil ceme yeksanî x dam belavî x dam max komkirin çil ceme min ana li vir derxistin bi damêr wê vil ceme komkirin ha bûlceme komkirin v dam belavî omega 0 dam x dam max. Ana li vir eveya di aliyê yekem de eveya li cem e têkiliyek sêgoşeyî. Yani me got kosayên dam têta komkirin sayên dam têta yeksanî yek li cem e. Yani ve bû çil cem e bû yek. Êzan bû çil cem e. Bû x dam belavî x dam max komkirin v dam belavî omega 0 dam x dam max yeksanî çil cem e yeksanî yek. İzin me gul ceme x dam x dam belavî x dam max komkirin v dam belavî omega 0 dam x dam max yeksanî ceme yek. Ana li ceme para ne yekin em ê parana bikin yek. Li ceme li vir x dam max li vir omega 0 dam x dam max wê biçil ceme em karin veya hevdanî paranê hevdanî çi bikin? Pa hevdanî omega 0 dam bikin ve hevdanî yek bikin. Bu çil ceme? Bu ceme omega 0 dam. û em karin li vir jî êk paranayê tune be wê ceme omega 0 dam x dam max. Bu çil ceme? Bu ceme omega 0 dam x dam komkirin v dam yeksanî çil ceme yeksanî omega 0 dam x dam ma x dam max. Ceme paran giş bûn yek nehûcî em parana a g yek bil ceme em nehûcî em paran yem deynin. Ji bo ana em vî derxin vî dam bû ceme vî dam yeksanî çil ceme. Omega 0 dam omega 0 dam x dam max em ê veya bibin vî aliya. Yani bu çil ceme. Derxistin omega 0 dam x dam. Ana li cem em karin omega 0 dam tişê hebeş em derxin. Ma çil ceme ma x dam max derxistin x dam. Ve vî dam. Ana li ceme bi kokdama her du aliyan bi kokdama bi kokdama her du aliyan vî bû çil ceme bû derxistin û komkirin omega 0 kokdama x dam max derxistin x dam. Evel ceme Nirxê ê vî nefsa şêwazê lê me bi şêwazekî din danî û kîjan şêwazî datînin di girêftariyê ew jî rast e. Îze me got ceme dema ge ge aliyê wê pozîtîv ve ew ê ji ber beniya pozîtîv ya negatîv. Pozîtîv em ê komkirin omega 0 em ê derxin, ge negatîv em ê derxistin omega 0. Ana ceme girêftariyek heye em ê çareser bikin li ser vî şêwazî. Îzan girîftariyek li cem heye em ê çareser bikin. Gotî lerizokeke ahengedar a xwerû ji zimberekeke merin û tîkî pêk tê ku senga wî piştguhkirî be û xelekên wê ji hev dûr bin û xoceha hişikbûna wê kê 10 newton belavî mitr be. Ji alî yekê xwe ve hatiye asêkirin û ji aliyê din ve ji bi gewdeyeke hişk ku senga wî im be hatiye girêdan dikeve. Li ser rûyeke asoyî û hilû tev bigere û fonksiyona demî ji tewleyê wê re ev têkilî ye, x yeksanî sifir bîhnok yek kosayn pi tî komkirin pi belavî dide. Pirsa yekem gotî nirxên xocehên tevgerê û dewrê wê ya taybet em ê bibînin. Ana li cem me fonksiyona a demî çi dayî me? Fonksiyona demî îzin gotî nirxên xocehên tevgerê derx. Fonksiyona demî x yeksanî çi bû li cem me? Çi dayî me? 0 bêhnok yek kosayn il pt komkirin p belavî dide. Nirxê xoce xoceyê çi yê xoca a tevgerê? Nirxê wê gotî yanî x max derxe û omega 0 derxe û phi derxe. Em ê van xocan em ê ji kurd derxin em ê ji fonksiyonê ê demîr derxin. Ji fonksiyona demî çi xwase li cem e li vir? 0 bêhnok yek li cem e ve x max e. Îzan x max çi xwase li cem e? X max yeksanî 0 bêhnok yek li cem e. Ev x max e. Ji ber ku fonksiyona a giştî çî me ku x yeksanî x max cosine omega 0 t komkirin phi. Îzan x max ji xwe li cem e 0 bîhnok 1. Ma em çi derxin? Ma em omega 0. Ana li vir em vê hevrûkirinê em derxin bi hevrûkirina wî omega 0 ew jî pi li cem e. Îzan omega 0 bû çi li cem e? Yeksanî pi Radyan, me navê me got radyan kêlî derxistin yek. Ma em çi derxin fay? Fay em bê vê hevrûkirinê fay ew jî pî belavî dide. Îzan fay yeksanî komkirin pî belavî dide. Eve çi mer derket? Veya li me fay mer derket. Eve gotî nirxên ê xocehên tevgerê û gotî çi bivîn? Gotî dewra wê ya taybet em ê bibînin. Teyv em ê ça dewrayê bivînin? Ana omega 0 çi xwest li cem pi. Ana omega 0 me got yeksanî pi. Mana tu omega 0 bû çi li cem didi pi belavî t 0 yeksanî çi li cem yeksanî pi. Ji ber ku omega 0 ew didi pi belavî t 0. Ana ji bo kurtkirinê em karin raste rast em pî pîr bibin. Ma çil ceme ma didi belavî tî sifir yeksanî yek li ceme çep rast bû li ceme tî sifir yeksanî didi kêlî. Eve çi mer derket? Eve ya me nirxên xwe cehên ê a tevgerê û dewreya wê ya taybet me dît. Ana pirsa a duyem. Pirsa duyem gotî senga gewdeyê em bibîne. Yani em ê sengê em ê bînin. Ana seng li cem e nenas em ê sengê bibînin. Em ê sengê em ê ji ku derxin sengê? Seng me got kîja têkiliyê de yê? Ji di wê têkiliya omega 0 dam yeksanî kokdama kê belavî em. Ana kê jî dayî me. Kê çixwa dayî me? Kê 10 newton belavî metir. A îzan kê me got çixwa ser dayî me? Kê yeksanî 10 newton belavî metir. Gotî em ê çi derxin? Em ê sengê vînin yanî m. Ana me got têkiliya a gilceme omega 0 dam yeksanî çî ceme kê belavî m. Mana tu m bû çil ceme m bû ceme kê belavî omega 0 dam. Kê me got çixwa ser 10 li ceme omega 0 li ceme çixwa ser omega 0 Pi. Pî ji em ê damayê derxin. Pî dam de me got pî dam yeksanî 10 li cem e. Tim pî dam yeksanî çi li cem e? 10. Yanî bû li cem e 10. Û em ê damayê derxin 10 dam çixwaseyî sed. Îzen belavî sedî. Ana li vir sifir bi sifira kir derre. Ma li cem e yek belavî 10 û yeksanî çixwasê li cem e sifir bîhnok yek û mena a em çî bil kîlogram. Ev e pirsa a duyem bû. Pirsa sêyem gotî nirxê lezê lezê a dema ku x yeksanî 6 santîm be û gewda bi aliyê pozîtîv ve pozîtîva tewreyê tev bigere em ê bibînin. Yani em ê nirxê lezê bibînin. Wek me di têbîniyê me sen me got em ê ça nirxê lezê derxin dema ku x da me. X çixwasa dayê me? X yeksanî 6 santîm. Em ê santîm mitr bibin mitr bû 6 hevdanî 10 derxistin di do mitr. Ana em ê vî derxin. Vî me got ji wê encamgirtina ag me sen ji encamgirtinê em ê vî derxin. Vî bû çil ceme vî zagonayê me got yeksanî mina ana li vir wan gotî bi aliyê pozîtîf e pozîtîf e a tewreyê yanî wê omega sifir çi be komkirin omega sifir kokdama x dam max derxistin x dam ji vê zagonê me derxin vî bû li ceme omega sifir çi xwase li ceme omega sifir pi bû li ceme pi kokdama x dam max çi xwase li ceme X dama a max ag me derxist li vir me got sifir bîhnok yek bû. Sifir bîhnok yek yanî 10 derxistin hêz yek. Derxistin çil ceme X xwasa dayme ev nirxê X dayme. Yanî em ê damayê derxin bû li ceme 36 hevdanî çixwase 10 derxistin 4. 10 derxistin 4. Yanî bû yeksanî çil ceme pi Kokdama 10 derxistin yek. Derxistin ana li vir ji bo em hêza bikin yek li vir ana 36 ceme li vir derxistin çar. Em ê derxistin çar bikin wek derxistin yek. Yani em karin bên sıfır bîhnok çixwa sel ceme sıfır Li vir çend sifir ceme ne? Sê ceme. Sifir bînok 36 hevdanî 10 derxistin yek. Ji bo bi 36 hevdanî 10 derxistin çar. Yanî bû çil ceme. Yeksanî pî. Li vir 10 derxistin yek. Em ê a hevbeş derxin. Ma çil ceme. Ma yek derxistin sifir bînok sifir 36. Yanî yeksanî çî li cem e? Ana li vir em ê encamkirdinayê derxin yek bêhnok sifir ev sifir bêhnok sifir 36. Ji bo em bersivayê em derxin bû li cem e li vir sifir ev li vir neh ev li vir neh bû deh bû çar şeş neh sifir bêhnok 964. Îzen bû çil ceme. Pî pî li vir ana me got deh derxistin yek kokdama yê çixwase yek belavî dehayî yanî yek kokdama a deha kokdama a deha ew jî pî yanî wê herre dimînî çixwase li ceme dimînî yek yanî encama wê çixwase mer derket kokdama 964 belavî çixwase belavî hezar mitr kêlî derxistin yek. Ev e çi mer derket ve nirxa nirxê ê vî êk me hesiban. Ana şêwaza a duyem çi em karin derxin di wê encam girtinê em karin bibîn. Zin girîftariyek nê li cem heyî. Gotî lerizokek ahengedar a xwerû çêkin ku zimberekek nerm û tîk pêk tê were, senga wê piştguhkirî be û xoceh Xoca hişikbûna wê kê yeksanî 10 newton belavî in be, ji dawiya aliyekî xwe ve bi xaleke xoceh ve hatiye bicîkirin û bi dawiyê aliyê din ve gewdeyekî sengawê im yeksanî sifir bêhnok yek kîlogram daliqandiye. Heger destpêka demê ew kêliya derbasbûna gewdeyê di navenda hevsengiyê re be û bi aliyekî nêgetîv bi lezeke vî yeksanî derxistin sisê mitr belavî kêlî tev bigere, pirsa yekem gotî lêdana tevgerê bibînin. Yanî em ê çi bînin lêdana tevgerê ya yan jî leza a goşeyî. Leza goşeyî me got çî li cem e? Omega sıfır. Yani em ê omega sıfır bînin. Ana li cem e tişêk danime. Çê êk danan li cem e ev danan çê êk li cem me dan me kê dayî me û em jî ka em me got xwasa dayî me 0 bêhnok 1 kîlogram. Îzen em yeksanî 0 bêhnok 1 kîlogram û xoca hişkbûnê kê 10 Newton belavî mitir. Gotî em ê çi derxin? Em ê omega 0. Ana omega 0 zagonayê çî omega 0? Omega 0 me got yeksanî kokdama kê belavî m. Kê çixwasa dayî me? Kê 10 dayî me. M 0 bêhnok 1 li cem e. Bû kokdama li vir. Em karin li vir li vir piştî bêhnokê hejmareke. Parê û paranê em ê hevdanî diha bikin. Bû çil ceme bû sed belavî yekê yanî kokdama sedî. Kokdama sedî çixwasa yê 10 radyan kêlî derxistin yek. Eve ji bo em çi derxin? Em omega sifir derxin. Eve pirsa a yekem. Pirsa a duyem gotî xurtiya hêza vegerandinê bibînin dema ku x yeksanî du santîm. Ana ji bo em xurtiya hêzê bînin yanî em ê çi derxin? Em ê gotî f derxin. Dema ku x çixwasê bi du santîm be. Ana ji bo em santîm em bibin mitir em ê Parve bikim sedîr yanî di di hevdanî 10 hêz nêgatîv dido. Hêz nêgatîv dido. Ji wan xurtiya hêza a vegeranê derxin me got zagona a çî zagona a hok. Zagona hok çi bû zagona hok? If yeksanî çî li cem e? If yeksanî derxistin kx. Derxistin kx me got ve jê dibê zagona a hok. Yeksanî li cem e. Derxistin ana li cem e kê me got çi dayî me 10 dayî me. 10. Hevdanî x çixwasa dayî me x x di do hevdanî 10 derxistin di do. Yani di dê hevdanî 10 derxistin di do. Ana li vir veya veya parvir dibe bû li cem e derxistin di dê hevdanî 10 derxistin Li cem e yek nêgatîv di do bû nêgatîv yek. Yanî derxistin li vir sifir bêhno di do û me name got a hêza xurtiya hêzê çî Newton. Di dawiya vê waneyê de spasiya we dikim her şad bin.